Xalis jî li ber wê dîmenê xweşik li benda me sekinandî. Xalis siba te bi xêr be, silavê xwe ji her du mêvanê te re dişînim. Ji gundê Xaxê ku ez hatim wê derê mêvanperweriyeka gelekî xweş, kurdiyeka wisa resen xeber didin hemwelatiyên yên Suryan. Xalis bêguman UNESCO, çavê UNESCOyê niha li Mêrdînê taybet jî li Midyadê ye. Xebatên yên UNESCOyê ku bikevin lîsteya mîrateya UNESCOyê heqeten jî nuwaze ne. Ne tenê ji bo Midyadê, ji bo Tirkiyeyê gelekî girîng e. Gavên muhîm in. Gelo ew ê kîngê were encamdan, sonuca wê kîngê ew ê derkeve? Serî ew pêvajo çawa ew ê derbas bibe? Gelo krîterên UNESCOyê Erê em dizanin ku tên bicîkirinê lê Dêra Xaxê û Manastira Mor Gabrielê kîja krîter lazim in jê re? Ew ê encam erênî derkeve an ew ê hinek bisekine? Dengê Xalis de problemeke piçek tê. Rastî gelek Tamam Xalis dengê te hat kerem ke. Belê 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 bi rastî wexta ku em dimeyzînin gelek şaristaniyê re mazûvanî kiriye Midyat an jî Mêrdîn gelek xebatên cûr bi cûr têne kirin ji bona ku ev dîroka qedîm hê jî were parastin bigihêje nifşên nû. Bi rastî niha ke şaredara Midyatê Weke şaredar jî birêz Weysî Şahîn xebateke zaf xweşik dest pê kir ji bo re ku du dêrên me ye qedîm bikevine nav vê çanda mîrasa UNESCOyê de gelek xebatan dimeşêne nihakê berpirsyarê vê projeyê ku di nav hekê vê projeyê de dimeşêne jî birêz Îbrahîm Nas mêvanê me ye wê derheqê vê projeyê de bes behs kê gelo nihakê encameke çawa standina pêvajoke çawa dimeşêne ji bo ne ku ev her du dêrên me jî bikevine nav vê mîrata çandî de. Birêz Îbrahîm Nas û bi xêr hatina weşana me. Em gerin ji we hez bikin gelo nihakê xebatê çi pêvajoyê de ne nihakê çawa dimeşin? Belê bira. Niha li Midyadê ji yapîya heta mîmarîya, ji sporê heta kulturê, sanatê û ji rêya heta parka her tişt çi elaka va tişta heyata însanê re hebe Serokbajarê me Veysî Şahîn va hemû tişta va tişta elaka bi heyata însanê re ji sifrê careke tî û nû dîsa ava dike. Cem va tiştê muhim konîke, mewzûke, behseke belkî bi qasî va belkî ji va muhimtir e jî nêzîka heyvekê, heyvek û nîvê talîmatê wî em derketine îşê vê vê îşê UNESCOyê. Pêşî ez dixwazim çima UNESCO halqasî muhim e ji ber Midyadê, ji ber miletê Midyadê. Niha di şertê di tiştê UNESCOyê goyê gihênî Midyadî ye. Cara pêşî, tiştê pêşî niha em behsa mesela li pişt me Qoniqevî ya Midyadê heye. Qoniqevî bikeve lîsta UNESCOyê de, Qoniqevî piştî 200 salî dî jî eynî vî halê xwe re, Qoniqevî eynî vî halî ê zarokê me re jî mêne ê neviyê me re jî mêne. Ew wexta kete lîsta UNESCOyê ti kes nikare bi zimanekî li va dîware de. Tiştê doa jî ev reklameke wilo ye ku reklamê heta niha hemiçik li cemê zehf piçûk bimînin. Reklameke mezin e ku dinya zanibê li Midyat kû der e û ev yapiyê Suryaniyê me li kû ne û çima helqasî muhim in. Me jî bi talîmatê başxanê xwe Veysî Şahîn em derketine va gundê Midyadê, merkezê Midyadê, me dêrê xwe, mizgeftê xwe tev di hemiçik încelemîş kirin. Yê kûjan heq dike ku bikeve vê lîsteyê, me jî li gora wê em derketin yeko yeko, mizgeft mizgeft, dêr dêr em digerihan û me notê xwe, raporê xwe hemiçik hazir kirin, me fotrafê xwe kişandin û me raporê xwe ev îş tebî kî îşekî zehf muhim e û ji me re rêberekî mezin jî heye. Ji wilo em jî gihane profesorê unîversîteyê yê ku heqîqeten vê qoniyê de başarlî û zanin ev qonî çawa ye. Me raporê xwe ji wan re şiyandin, niha em jî li hêviya cewabê raporê wan e. Înşallah ku em yanî herî hindik jî çêbibê en azından dixwazin doya piya bikine lîsta UNESCOyê û înşallah zaten wexta me başvurî timam kir UNESCO jî mecbûr e divê şeş heyva de gêrî donişê bike û ser xêrê bê înşallah û gelek sipas serok serok bajarê me re ji ber ku meseleke halo niha gihandiye niha talîmatê wê dane me û em me dest pê kiriye û hazir e ku em başvuriya xwe bikin. Baş e. Em spas dikim, serkeftin ji we dixwazin. Gelek spas. Ez niha înşallah ku me ku me xilas kir başvuriya xwe, me hazir kir û me başvuriya xwe kir, em jî me başvuriya xwe weke wayê dî dikine lîstê de û me li heviya cewaba xwe mênin. Baş e, ser xêrê be înşallah. Birêz Huseyîn Eker mêvankî me yê dî jî heye ew dîroknasekê Suryaniya ye birêz Afrêm Aydin. Gelo girîngiya ve her du dêrê ku em dê bere bikevine çandan mîrasa UNESCOyê de gelo ev nakê çima wilqasî wekî bi ser disekinin ew jî wê agahiyê wê nakê dê me. Birêz Aydin û bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa ve her du dêrê ku em behs dikin hem dêra Mor Gabrielê wekî dî jî dêra Haxê. Gelo girîngiya ve çi ye ji bona Suryaniya? Îro pêşî Ez vî tiştî bêjim, îro Hax jî û Dêra Mor Gabriel jî, Mor Gabriel Manastırı ji boyî me Suryaniya tiştekî gelkî kevn in, tiştekî gelkî tarîxî ne û di dilê me de ne ev tişt. Em hemî di Suryaniyê dinyayê hemî em li va dêra dimeyzênin û îro ez ji pêşî biya Haxê ji we re bêjim, Îro Haxê, dêra me yê Haxê, Mor Sobo, Meryem Ana li vir nêzîkê hezar salî Metropolitîk merkeziyê me bûn. Gelkî tiştekî kevn bû. Û îro mitranê me jî li Mor Gabriel Manastırı ya. Em ji Suryanî heme em baxliyê wir in. Û em gelkî kêfxweş bûn. Wextê ku serok bajarê me Weysî Şahîn me bihîst vî tiştî ku kiriya, vî tiştî dest pê kiriya, em weke Suryaniyê vî bulgî heta yê dinyayê jî Em gelkî kêfxweş bûn û kêfa me gelkî hat û înşallah em vî tiştî qizinc kin bikeve UNESCOyê de û ev wê tiştekî pêş bê eserne Suryanî ye tiştêk dêrne me û manastirna me wextê ku bikevine UNESCOyê de ez yeqîn dikim di dinyayê de tiştekî ya pêşî ye îlk em dibêjinê de û hûn dizanin Mêrdîn û Midyat berî du sala û bi vir ve nêzîkê 5 milyon turîst hatinê. Wextê ku ev derê me bikevine UNESCOyê de, ev 5 milyon siba karê bibe 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon wê zêde bin û îro ne em Suryanî tenê em ê ji vî tiştî yararlanmiş bin. Îro esnafê me yê Midyadê, yê Mêrdînê, yê Hesenkêfê, yên Sêvîn ev hemû tiştî girêdayî hevdû ne. Û ji ber wilo em gelkî em pey Weysî Şahî de ne, em em wî desteklemiş dikin di vî tiştî de ku ev projeya me ku were wilo sêrî ku bikevine ewê de û em ê gelkî kêfxweş bin û înşallah tiştê ku dilê me de heye em dibêjin wê kevinê de û em ê bine bi îlk yanî tirkî de îro îlk e ev. Wilo ez karim bêjim û em silavê xwe gelkî gelkî ji Weysî Şahîn re dikin ji ber ku vî tiştî îlk olarak wî dest pê kir, wî xebatiya û pey pey wî ye jî çû berî heyfkê bi mitranê me re ştexilî, bi keşayê me re, bi rihbê me re ştexilî, çû gundê me hat em gelkî kêfxweş bûbûn, em silavê xwe carkî dî em lê dikin û temaşavenê me yê hemika. Baş e înşallah ev daxwaza were cih. Înşallah em ji hemû dilî dibin. Belê malî ava. Eyvallah. Birêz Huseyîn Eker îro du mêvanê me birêz Îbrahîm Nas û birêz Afrêm Aydin derheqê vê xebata ku nihakê şaredariya Midyadê dimeşêne ya ku ji bo na ku du dêrên me bikevina mîrata çandî ya UNESCOyê de ew xebat derheqê we de agahî dane me em jî dibê înşallah ev daxwaza we neke were cih û her du dêrê me bikevina wê lîsteyê de û vê daxwazê dîsa em gotinê din navendê. Gelek spas Xalis saeta we xweş be.